Niha ez ê ji we re behsa Sûdanê bikim, behsa Kurdên Sûdanê bikim. Hûn dizanin ji destpêka şerê navxweyî li wî welatî me ji roja yekemîn ve guh da Kurdên me yên ku li wê derê asê mane. Bi rastî jî halê wan gelekî xerab e. Rojane em bi wan re dikevine pêwendiyê. Rojane jî em wan tînin nava bultena xwe. Her roj hûn dibînin ez behs dikim. Bang li hikûmeta Kurdistanê dikin, bang li rêveberiya xweser dikin, bang li civaka navdewletî dikin, bang li hikûmeta Sûriyê dikin. Lê hikûmeta Sûriyê hûn zanin ji me re çi dibêje? Dibêje herin ji xwe re li çara serê xwe binêrin yanî nikare tiştekî ji wan re bike. Rêveberiya xweser komîteyek ji bo vegerandina wan ava kir. Rêveberiyê di daxuyaniyekê de got, ji bo vegerandina xelkê Rojavayê Kurdistanê ku li Sodanê asê mane, wan komîteyeke pispor ava kirine û wê ew komîte zanyariyan di derbarê wan de kom bike, yanî li ku derê ne, kî li ku derê, kî dixwaze çi bike, çi neke, bi taybetî ew kesên ku li wê derê asê mane, li gora wê wê tev bigere. Rêveberiya Xweser got ew pêşwaziya her karekî dikin ku di bi wan re bibe alîkar, barê wan sivik bike ji bo vegerandina wan Kurdên ku li Rojavayê Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku li Sûdanê asê mane. Bi sedan malbatên Rojava li Sûdanê ne. Li Sûdanê 90,000 welatiyên Sûrî hene. Rêveberiya Xweser du hejmarên telefonê danîn. Her kesê ku li wir asê maye, Dikare bi wan her du reqemên telefonê bînin zehmet nebe. Zehmet nebe wan her du reqeman Reqemên telefonê bînin ser ekranên Rûdawê li vir wêne li ser ekranên Rûdawê derkeve. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê yên ku li Sûdanê dimînin. Em ê li ser ekranên Rûdawê du numreyên telefonê bînin. Baş e. Bi riya wan her du numreyên telefonê bînin ser ekranên Rûdawê. Telefonî wan her du reqeman bikin. Taybetî yên ku asê mane. Zanim yanî xelkê me niha li me temaşe dikin ji ber ku meraq dikin ka em ê çi bikin çi bêjin. Du reqemên telefonê wê werin ser ekranê Rûdawê, bi wan her du reqemên telefonê re bikevin pêwendiyê. Telefon bikin, ev yek ji wan reqeman e, hûn dibînin. Telefonî vir bikin. Hûn ê bi riya vê xwe bigihînin wê komîteya taybet ku ji bo we hatiye amadekirin, avakirin. Bi riya vê hûn ê êdî bikaribin vegerine Rojavayê Kurdistanê. Li wîlayeta Kesela li Rojhilatê Sûdanê hejmarek malbatên Rojavayê Kurdistanê asê mane. Sê welatî ji wê wîlayetê ji Rûdawê re axivîn. Sê kes axivîn yanî. Wan bi riya Rûdawê daxwaza alîkariyê kirin. Daxwaza çi kirin? Yanî çi dixwazin Kurdên me yên ku li wir asê mane? Dixwazin ji nava wî şerî derkevin. Hinek dixwazin werin vê derê Başûrê Kurdistanê, hinek dixwazin vegerine Rojavayê Kurdistanê, hinek jî dixwazin riyekê bibînin biçin ku derê? Biçin Misirê. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Hejmarek malbatên Rojavayê Kurdistanê li wîlayeta Kesela li rojhilatê Sûdanê ne. Dîmen nîvroja pêncşemê hatine kişandin û taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Enwer Mistefa welatiyekî ji Kobaniyê ye û li Kesela asê maye. Ew ji Rûdawê re behsa rewşa malbatên Kurd li wê wîlayetê dike. Em ji we dixwazin, alîkariya we dixwazin ku wan me vira derxînin. Yanî yanî pir zehmetdar e. Yanî miletî pirî perîşan e. Zor zor zehmet e. Û em ji we dixwazin ji cenabetê Serok Mesûd Berzanî re, ji. Iqlîm Kurdistan re dixwazin ino vî miletî ji vir derxê bi terîqê borsdan ceddê me deynê ceddê jî me Iqlîm Kurdistan gînê. Em Sûrî yanî nikarin herê va mileta gişkî va mileta li vir gişkî xort in yanî eskerî metlûb in. Mistefa Elî Welatiyekî din yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew jî li heman wîlayetê asê maye. Ji wê derê ez riviyam hatim Keselê. Û rêva ez diriviyam rêva dihatim. Û li wê derê milê miletî perîşan e. Em de panzdeh 20 mala li wê derê ne, zar in e, zêç in. Em dixwazin yardimiya ku me re hev me re bikin, belkî me ji derê derxin, zarê selametî ji vir derxin. Û Xwazî ev nûne bangînê dikine xwe û me ji vê derê derxin kî kanê me re yardim ke siheta wan xweş be. Ferîde Ezam Sîno bi serdan çûbû Sûdanê lê ew jî nikare vegere nav kesûkarên xwe. Me cem zorê xwe ziyar o û min mala xwe terk o û min zorê xwe terk o qîzeke min niha li wê derê şûna min maye ez ki vegerim herim nikom herim. Û min got ez vê derê dime ha cem zorê xwe deh sal e min nedîbe. Hatim bibînim niha jî nikarim herim. Û silavên min ji qinê Rûda re bira ji hilekê ji me re bibînin. Ez vegerime mala xwe zarî min jî dike gî vegerin. Ketine zehmê ye, ketine helaketan e. Û tiştê dizîn pir bî. Û hikûmatên wan tehda wan nade. Bes dizîn û ji xwe re bûne are û ketine nêv bajêr e dizî. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê li Sûdanê ku ji Rûdawê re axivîne, dibêjin nêzî 300 malbatên Rojavayê Kurdistanê ji Xertûma paytext derketine û li bajar û bajarokên cuda yên Sûdanê belav bûne. Ew li bendî alîkariyê ne da ku bi selametî ji Sûdanê bên derxistin. Hisên Omer, Rûdaw.